Murad û Asya û Ezîz xîşk û birayên hevdu ne di nava kabîneka kempên awaran jiyana xwe diborînin. Ev her sê kese dihêne hijmartin ji kesên xudan pêdawîstiyên taybet. Asya her dem bi zincîran dihête girêdan ji layê malbata wê ve, ji ber ku her demekê hate vekirin dê li dîvbayê serê xwe kevîtin. Murad jî piraniya demên xwe bi ser hejandinê diborînîtin û Ezîza ji lingên xwe ve ya şeleliye û her dem ya rîniştiye, her gaveka heza cihekî diketin, pêdiviye hindek ji endamên xêzana wê raken û cihê wê veguhêzin. Babê evan zaroyan du caran celtê lê daye û noke ew jî bi rêza peykeftiyan dihête hejmartin ji ber ku bîrdanka xwe ji dest daye. Xelelên min daye û celtê li min daye. Û berî niha ez jî şair bûm. Bêguman kesek xizmeta evan diketin, ew jî deyka wan e ku niha toşî nexweşiyên derûnî bûye ji ber zehmetiya xudankirina ewan. Xwedê ser sêga xwe danikim, eva hat sir'ê keva. Sê new'ê ilaca min dinê. Av kurrik tî bînî, ji sefhekê î şelela. Û av keçik ji çoka û linga şelela. Û hale nesiyel ba min e. Û ez jî heke ilaca nexwest dînit bûm. Ez bi sir'ê kevim. Ez bi çolê kevim. Û bavê wan tî bînî vecey muntehiye. Wî dîne ferid mar. Ew ê şidandinê. Xwedê zehmet nehawe zehmetê dikêşim. Mala min çû mîratê wan re. Her wesa deyka van zaroyan dixwazît ji welatê xwe koçber bîtin, ji ber nebûna mafê xudan pêdawîstiyên taybet û nebûna cihekê taybet bo evan core kesa. Li vir nîne, hiqûqil însan nîne li vir. Li vir ne misteşfeke dîne haya, ne ne yekî min haya, ne kesekî min haya wan xwedan bika. Ji min nayê nes ilacan bikirim. Ratibê wan her yekê noda hemû ilac e, hemû hifaze û têra xwarina wan nake. Û ez ev tinê me. Ne min bab e, ne min bira ye, min kesek nîne. Min tiştek nîne. Ev komek şeleley min va. Tiştê bi destê we ve bê. Wesî vêj hikûmetê tum me bişîne dewleta li hiqûqul însan heye wê hemûa bin xwedan kir. Her êk bi rengekî jiyana xwe diborînîtin. Xêzaneka awarên Şengalê li kempa Qadiya sererayî derdê awarebûnê û dîrketin ji mal û halên xwe noke xudan çar zaroyên peykeftî ne û jiyaneka sext û dijwar dibene ser. Kawa Omer Dengê Emrîka, Kempa Qadiya.